Ez ê xelek nuh ji hevpeyvîna ARKê ji we re pêşkêş bikim. Mijara xeleka me a vê jî karnameya Federasyona Karnameya Federasyona Revenda Kurdî li Ewropayê taybetî jî li Elmanya mêvanê mijara me jî mamosta mamosta Nadir Doxatî cêgirê serokê federasyonê li welatê Elmanyayê. Dem baş e mamosta. Mamosta Nadir dem baş. Dem baş biram. Mamosta Nadir armanc ji vê federasyonê Federasyona Revenda Kurdî li Ewropayê armanc jê çi ye avakirina wê? Belê. Spas bo we, silav û rêz bo we û temaşevanê din hêja. Li ya Ewropa a seranserî Ewropa em dibêjin konfederasyon. Bes wek welat her welatek federasyon e. Niha em li Almanya federasyon e û her welatekî hebit federasyonê teyn. Belê. Li Swîdê, li Finlanda, li Danîmark, li Benelux gelek dewleta federasyonê teyn. Em li hêre dibên konfederasyona Kurdên diasporayê ava keyn. Ji ser pisyara te armancê konfederasyona Kurdên diasporayê ew in dibên Em dibên di vî karê hinda ê mezin de em bên hemû Kurda bigihînin hev û em bên xizmeta revenda Kurdî bikeyn di aliyê di warê ziman û kultur û çand û roşenbîriya ya Kurdî de û her wisa Konfederasyon hez diket Întegrasyona ya Kurdan li diasporayê digel wan welatêt êd Kurd tê de dijîn bi xurt biket û bi hêz biket û armanca ya êd dijin ku em hez dikeyn di vî warî de ol û siyasetê bideyne aliyekî û xizmeta ziman û çanda Kurdî bikeyn. Her wisa em konfederasyon bite pirek di nêvbera Revenda ya Kurdî li diasporayê û welatê xwe Kurdistanê de û li her çar parça ne tenha li başûrîka wek herêmeka serbixwe em bîne pirek nîveka welatî û diasporê de. Baş e mamosta Nadir. Hezkey jî berî em pisyara duwê bikey her kurdekî hebit Wek erkekî neteweyî van armanca li dervey welatî li diasporayê wek erkekî niştîmanî ser milê xwe qebûl ket çeng û eva yeketî û yekrêziya û hemahengiya mala kurdî û gotara kurdî ye. Belê kerem. Baş e mamosta Nadir, gelo ew astengiyên li pêşiya hewe çi ne ku nahêle yekrêzî di nava revenda kurdî li diasporê û Ewropa çêbibe. Gelo ew astengî olî ne, siyasî ne, çi ne tu ji me re şirove bikî? Bi rastînî em astengî heta niha me ev karekî wisa dest pê nekiriye heta bêjîn astengî hebûyne. Yanî astengî niha pêşiya me de nînin. Astengiyên me çi ne? Karê me ye, Xebata me ya sivîl e. Em çend bikarîn li hemû welata her welatekî em federasyonekî ava kin. Astengiyên me eve ne ew e em jî wek wek komelên kulturî û sivîl me ew îmkaniyatê mezin nînin em bên bizavek û xebateke mezin ser seranserî diaspora Kurd em bikeyn. Divêt harîkarî û piştevanî jî hebit ji ji xelkê me, ji welatê me, ji hikûmeta me, ji welatên Ewropî de em bikarîn em revenda Kurd li diasporayê bigehînin hev. Em li hêre me kariya heta niha li şeş welata Berî niha jî hindek hebûn federasyona çêkirî. Konfederasyona ya welatên Sovyet ya berê li Moskowê civî ewan konfederasyona wan kevne ji berê de. Her hosa li Swîdê federasyon hate avakirin û li Finlandayê û li Danîmarkê û niha jî li Almanya û Benelokê jî, Benelok wek Belcîka û Holanda jî ew jî hatine avakirin. Ev federasyon em heta niha bûne şeş federasyon divê niha konfederasyona ya diasporayê ava kin. Belê bi rênîna min yanî hêj tewam mayî em niha bi tir pêngavê mezin pavên ji bo xwe bigehînîn Îngiltera, Fransa, Amerîka, Kanada, Ustralya, dewletên Erebî. Her welatekî ê revenda kurdî lê hebit, em hez keyn federasyonek lê bête avakirin û konfederasyonek bêt mala kurdan diasporayê li dervey welatî bigehînte hev. Pa pêngavêt wê tavêt nêwteyn bes wekî tu bêjî astengî astengî dê hebin warê praktîk de em yanî tu heta bêy kurdê diasporayê hema bigehînye êk Çekê zehmet e û wext bo te dibêt û van komela û saziya bigehîne êk çekê wext bo ra dibêt, çekê wê dî dibêt. Bes ez dibêjim yanî hemû heza hemû komela û saziya û xelkane em bigehîne hev. Çeng û karesatê bi serê miletê Kurd hatîn em dibêjîn bes e divêt em Kurd Hişyar bîn. Min bi xwe yanî wek wek endamekî vî kar û ewê dî û min ser erkek ser milê şanê xwe danay. Ez min nav lê danaye ku eve hişyarbûn destpêka hişyarbûn û yekrêzî û hemahengiya Kurdan e li diasporayê. Hîvî dikem ev ev hemahengî û ev yekrêziye piştevaniyeke bi qewet ji Kurdistanê hebit ku em bên em bên karê me gelekî bi zehmet e li ber çavê min em nîv dewletê li diasporayê ava dikeyn. Dê astangî hebin, bes astangiyê me ez bawer nakim tu wî warî da bin bên ku bine rêgir bo bo karekî ku em pênga xwe sirpa bîn. Belê. Baş e Mamosta Nadir, dewletên rojavayî, dewletên Ewropî siyasetek wa taybet heye ji bo helandina penaberan di nava civaka Ewropî de û civaka rojavayî de. Gelo ev nabine astengî di pêşiya hewe ji bo hûn Revendegê kurdî bidine ser hev meselen? Na, ez ne digel hindê me. Ez digel hindê me wextê revendek hebit li welatekî divêt întegrasyonê digel wî miletî çêkin. Em niha wextê kurd em in niha ez dibêjim em ê li Almanya. Divêt em întegrasyonê li gel wî miletî çêkin. Em zimanê wan wekî wan bizanîn. Em wekî wan bikevîne sazî û daîre û berleman û hizbêt wan de em bibên bibîn tesîra xwe me li biryara biryara wan welata wan dewleta hebit em da bikarîn di vê rêkê de xizmeta welatê xwe bikeyn. Heger em întegrasyonê nekeyn û em îndîmacê li gel wan nebîn û têkilî wan nebîn Em nikarîn xizmeta em em dê tenha dê bîn wek wek karker û ew ê dî ji bi xwe bo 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 tu rojane xwe xudan bikey. Bes wextê tu întegrasyonê gel wan bikey û têkiliya wan bikey û keviya navsazî û daîre û û berleman û siyaseta wan de tu tu wextê de dikarî destekî genc û navê xwe xudan key dûr re ev nebên xizmeta doza kurd bikin, xizmeta welatê xwe bikin. Însanê zanistî, textor, muhendis ew ê dî hemû jê derkevin dikarin xizmeta welatî bikin. Fa eve naheliyê, ne mumkin e ez kurd im nihêrke ez ez çu cara nabime elman û biheliyim. Cinsî elmanî me heye, karê me heye, ez me teqe'id bûme bes ne mana wê ye ez dê bime elman. Ne ez çend ê zîrek bim di warê Warê întegrasyonê de ez bi dir dikarim xizmeta miletê xwe bikim. Baş e mamosta Nadir, we projene neteweyî we hene ji bo em bêjin girêdana nifşê nuh ji kurdên ji gêncên kurdî li revenda kurdî ji derve hûn wa girê bidine proja netewî ve we çi projê wisa hene? Erê, tu zanî her ev Ev proja me niha yanî ev ewêdiya me niha karê me yê niha me bîrhatina ya êkê ya giştpirsî referandoma ya Başûrê Kurdistanê de me divê te sax keyn û bêjîn û peyama xwe bigehîne cîhanê ku em Kurd în û em heyne û em miletekîn em wekî hemû mileta em hez keyn mafê çarenûsê ê xwe em me hebit û em dewleta xwe li ser xaka xwe ava keyn. Em di vî warî de divêt wextî em peyama xwe bigehîne cîhanê vê peyamê divêt em xelkê xwe jî şareza keyn ser hestê neteweyî. Ser hestê neteweyî di aliyê warê dîşik de warê harîkariyê însanî û saxlemî û aborî û zanistî di hemû wara de wextî em di warê de kar bikin me destekeke ya mezin we heyî ji genc û law û roşenbîr û zanist û akadîmiyê me eva 20 30 sala 40 sala hindek 30 sala li Ewropa kar dikin hemû. Gelek jê siyasetmedar in, gelek jê zanist in, gelek jê akademî ne. Em dikarîn van di berjewendiya miletê xwe de û welatê xwe de bikar bînîn. Bi nerîna te de çi ji partiyên kurdî tê xwestin li hemberî revenda kurdî li Ewropa? Em hez nakin partiyê kurdî hinda em têkilî. Em dikarîn em revenda ya kurdî li Ewropa hez dikeyn. Em daxwaziyê ji Herêma Kurdistanê dikeyn wek hikûmet harîkarê me bikin ne wek ehzab. Mebesta min yanî ji bo partiyên siyasî, partiyên kurdî yanî çi ji wa tê xwestin di xizmeta we bê kirin, xizmeta we bikin? Tu zanî yanî her miletê me hemû girêdayî siyaset û ehzaba wan e yanî nabêjime te hemû bes berabtir jî. Di vî arî de em hez dikeyn ol û siyaseta xwe bideyn alî ki di warê keltûrî wan de ew bikeyn. Bes em hez dikeyn ew di tenha piştevan bin. Me tiştekî di ji wan naxwest. Belê em ji hikûmetê dixwazîn wek hikûmet piştevaniya me bigirit di hemû ware de. Çengo sibey em wextê me projewê teyn min dê got ba jî me projeyê teyn bo avakirina mekteba û korsê zimanê dayikê, zimanê kurdî. Yanî meztir êk proje me teyn me bi xwe jî li hêra li Almanya li vî bajarê me li Mûnisserê ez çûm me niha cîhekê girtî ji meha yek de sala bêt em dê korsê zimanê kurdî dest pê keyn berfireh ev îmkaniya jê re bên piştevanî dibêt harîkarî dibên ji xelkê me revenda me li vê derê li hemû erda bijî ez ne ser mistewayê bajêrekî dibêjim ez ser mistewayê welatekî û Ewropa hemê dibêjim. Em dê rabîn yekem proje ya me heye ku em rabîn dersên zimanê kurdî em bideyne ber zarokên xwe çengo zimanê kurdî tiştekî herî giringtir e ji hemû armanca me her ya serekî ye heke însanê kurd zarokê kurd zimanê xwe ji bîr neket çu cara kultur û û welatê xwe ji bîr neket. Mamoste Nadir me bihîstiye hûn wekû federasyon hûn ê 25 ê meha Eylûlê de wekû salvegera em bêjin salvegera referandûma Kurdistanê de hûn ê berê xwe bidina Brukselê gelo daxwaziyê we çi ne ji Netewên Yekgirtî? Ji Netewên Yekgirtî em ya xwe bêjin berî yê Netewên Yekgirtî. Yanî em li 24 ê em ê kongreyê xwe dest pê kin. Li 24 ê em hîvî û daxwaza me ye em wek Kurd, wek revenda Kurd li diasporayê hemû li Brukselê em bigehîne yek, em bigehîne yekrêzî û hemahengî di nav me de û planekî ji bi xwe danîn, bernamekî danîn ku ji bo şeş meha salekê di vê bernameyê de, di vî planî de em bikarîn bitir Sazî û komel û federasyonên xwe li welata çêkeyn û bi tir em Kurda bigehîne yek û em em konfederasyona xwe ava keyn bi rengekî durist em xizmetê bikeyn. Wextê me ev kare kir şino em peyama xwe digehîne Yeketiya Civaka Yeketiya Ewropa û welatên cîhanê hemê ku em miletekîn, em xudan Dozekîn em divêt çarenûsê me bi destê me bête nivîsîn. Welatê me me em xudan giştpirsiyekîn, referandomekîn. Ev referandome bo me bûye belgenamek li UN û li hemû cîhanê û her wisa ev referandome bûye berekî asasê ji bo avakirina dewleta Kurdistanê li paşerojê. Va peyama me ye ron û eşkere ye û her wisa em dê di vî warî de em dê piştgiriya welatê xwe yê zêrîn keyn Kurdistanê di warê ti hemû karesatek di xwe dê neket bêt, serkeftin bit, binketin bit, çawa bit em dê di vir de ti harîkar bîn bo piştevaniya welatê xwe. Baş e mamosta hûn li her welatekî Ewropî hûn federasyongî ava dikin, çavê we li konfederasyongî heye. Gelo hûn em karî bêjî hûn berve lobîgê diçine lobîgê Kurdî ava bikin li seranserî Ewropa û welatên ji derve? Kekê min Yanî em nikarin bêjin em dê lobekî ava kein. Çengu lobî lobî ew tişt e wextê mirov karekî dike û bandora xwe li ser biryara dewletekê an welatekî hebe. Yanî em heger ev kare tiştê min bo te gotî, ev xalêt min bo te diyar kirîn, wextê em kurd bigehîne hev, wextê em sendîkayên û komel û saziyên kurda li dervey welatê bigehîne hev, wextê em kevîne nav siyaseta. Ya ya Ewropî û cîhanî de û bikevine di berleman û hizb û ewê di wan de em û di wî wextî de em bikarîn bandora me ser biryara Almanî, Ewropî, cîhanî hebit em hingî xwe bi xwe hûn dê bêjine me hûn lobiyê me ne pişta me bi we ye germ e. Bes wextî em nikarîn karekî bikeyn, em nikarîn bigehîne hev an nikarîn ewê dî bikeyn, em nikarîn bêjin em lobî ne jî an em tesîra xwe jî heyne. Fe lobî ew Tiştê wextê ne îro sibê em dê vî lobî çêkin, belkî pênc salî dî, deh salî dî, 20 salî dî ka kengî bit em biryara Kurd rê yekrêzî û hemahengiya Kurd bûyek û me karî em xizmeta revenda xwe bikeyn, xizmeta welatê xwe bikeyn, bandora me ser biryara Ewropî hebit, rast e em hingî dikarîn Em bîne lobiyek ji bo miletê xwe. Baş e mamosta Nadir. Hûn wekû Kurd ji her çar parçeyê Kurdistanê hûn li Ewropayê hêjmara we zêde ye. Bawer im di nava we de akademînas hene, roşenbîr hene, siyasetmedar hene, bazirgan hene, gênc rêjegê bê bê şomar û bê hêjmar li cem we li Ewropa de heye. Yanî em karî bêjê di hemî çînê cuda cuda Kurd di nava we de hene. Ji aliyê olî ve, ji aliyê dînî ve, ji aliyê siyasetmedara ve her em hemî hemî rengên Kurda û her sê nifş jî ketîne nêv we de li Ewropayê. Gelo çima hûn wekû van revendê dî hûn nikaribin ji bo xwe tişkî bo Kurda em bêjin lobiyekê taybet ji bo xwe çêkin? Çima yanî çi astengî pêşiya we hene? Ez hêvî dikim ev pêngava han Ya em tavê niha bite destpêkek bo yekrêzî û hemahengiya gelê Kurdistanê teva li Kurdistanê û li vê der jî. Em problema me Kurda ji berê û heta niha de axir ne yekrêzî ye, bêtifaqî ye. Em hez dikin di vî warî de Em bercewendiyê di xwe di kesanî, em bideyn aliyekî, em ol û têj û tewam û hemû tiştê xwe bideyn aliyekî, em siyaset û îdeolojiyê di xwe hemê bideyn aliyekî û em stratîjiya neteweyî û ya niştîmanî ya welatê xwe li ber çavê xwe danîn. Heger me ev kare kir, em dikarîn bibîn bibîn lobiyek tesîra xwe me hebit piştî pênc şeş salî dî deh salî dî wextî tifaq me hebit. Ya me mişkila reîsî problema me birayê ezîz ew e ku em çawa kurd hemû em bigehin hev ser vê êdiyê. Em divêt yanî em li ber çavê xwe ne danenên kursiya xwe. Em li ber çavê xwe danenên stêrê ser milê xwe. Em li ber çavê xwe danenên perê birîka xwe. Em vê Tiştek heye tu bi doza miletê xwe bihisî ku ev milete tenha em Kurd li Ewropa net yekgirtîne, me me sêwanek nîne ser serê me hemû Kurd e. Her re birine Tirk e, Ereb e, Ecem e, Îsraîlî heman lobî û senterê xwe heyne û ji ser ji kûrka van Ewropiya revenda xwe li welatê xwe serf dikin. Lê ji bê tifaqiya me heta niha tiştekî wesa çê nebûye, me nekariye em bikin yek. Bes ez hîvîdar im û ez di wê hîviyê jî de me û ez jî geşbîn im ku konferansê me li Brukselê Em lê gehîne yekrêziyekê û hemahengiyekê nav Kurda de û em jî van berjewendiyan ê kesî berjewendiyê xwe di kesatî em ê pêlêkin û em ê doza xwe ya Kurda li ber çavê xwe danîn û em ê em jî înşallah tifaqê bikevte nav me de ji bo xizmeta revenda Kurdî û ji bo xizmeta welatê me jî. Mamosta Nadir rêjeyek mezin ji Kurdên me yên ola wan Êzîdî li Ewropa dimînin. Dema ku diçine Ewropa taybet yên ha li wir dimînine. Êdî dî nema danpêdanê dike bi netewayetiya xwe wekû Kurd e. Êdî dibêjine em tenê Êzîdî ne. Gelo we çi gav hene ji bo van kesa hûn huşyarbûna van kesa yan jî agahdarkirina wan çareserî ji wan re gelo hûn çawa nêzîkî van dibin? Em hemû di navêk de û hemû miletekî ne, em hemû êzdî ne û em Kurdistanî ne û em Kurdî ne. Ev ferq û cudayîye nabe. Belê hindek tiştê hey birayê ezîz yanî wextê karesatek çêdibit her karesatekê red fi'la xwe heye. Ev tiştê wesa yanî ez niho êzdî me ez çî zimanî taxivim. Ez zimanê kurdî taxivim. Ez şirwa li ber xwe dikim. Lalişa min di nêva Kurdistanê de ye. Navê navê dayik û babên min navê kurdî ne çû navê erebî nînin. Yanî ez nikarim xwe ji welatê xwe xwe yanî hekenê rewşeke ne asayî hate wê ewê diyê de ne ku ewa ez dê miletê xwe û welatê xwe min tişt bes ev tiştê çê dibin hemû red fi'l in hêdî hêdî ev însane dê bi xwe hisê şû dê zivir tebe kes nikar xwe ji Kurdistaniya xwe dûr ket kes nikar xwe ji zimanê xwe dûr ket xwe ji kulturê xwe dûr ket ez ê pir min biçime ezmane ez rojekê dê lalişê danim Çengû perestgeha min e. Ez ku ve biçim Şêxane, Şingale welatê min e. Kurdistan e welatê min e. Ev tişta tiştekî î wextî bû. Ev e çê bû kes nikare bê xwe ne ji welatê xwe, ne ji miletê xwe, ne ji Kurdistana xwe kes nikare xwe dûr bike. Belê hindek Hindek û mixabin ez vê axivînê bêjim, hindek îtîcahatê siyasî ku bandora xwe ser vê yekê hebû hêla xelkek bi çekê dirinde bid. Baş e mamosta, çi hewlê we hene ji bo wan ew kesên ku nabêjine îro em Kurd in, dibêjine tenê em Êzidî ne. Çi hewl we hene ji bo wan? Em wek tu bêjî wek maka şiklekî giştî ke federasyona ke newêdî yek em nikarîn niho bêjine te me çî hewl in bes wek wek kesatî ez wek yanî ez êk ji wan bûm ku min mala êzdiya li vî bajarî jî damezrandî em herdem dibêjîn em çû cara û dibêjine hemû xelkê û dibêjine hemû kesî jî em êzdî nabe tu ji welatê xwe ji xakê xwe ji zimanê xwe ji netewa xwe em dûr bîn ev tişte nîne. Ew karesatê bi serê me hatîn ne îro bi serê me hatîne. Karesat wextê bi serê me hatî 72 karesatî dî berî van herdu karesata bi serê me hatîne. Li her 72 karesata û firmana me na xaka xwe hêle û me ne dînê xwe hêle û me ne zimanê xwe hêle û em nahêlîn jî, niho jî em nahêlîn. Ew Hindek kes bandora xwe ya siyasî ser hindek xelka hebit, ew tiştekî cide ye. Sibey kurê wî, kurê kurê wî her dê bêjit ez êzidî me û ez î kurd im û ez kurdistanî me û ev axa min e û zimanê min e. Û em şanazî ve dibêjin, em ne ku dayik û babê me gotiye me ye. Heke babê min negot ba min ê, min jî qebûl nedikir. Belê. Baş e mamosta Nadir. Gelo ev Kurdên Rojavayê Kurdistanê ev ê nuh penaber dibine berve Ewropa tên. Gelo hûn çawe nêzîkî wan dibin? Yanî çawa hûn têkiliyê wan re dikin? Hûn karin çi alîkariyê bidine wan? Û tu xwe weko roşenbîrê gel kevin Kurd li Ewropa tu çawe dibînî ew ê civaka Ewropî re têkiliyê bikin? Yanî metirsî li ser wa heye tune ye? Bîr û baweriyên wa metirsî ser heye tune ye? Na, li vê derê li Ewropa welatekî azadî ye, demokratî ye. Yanî însan her însanekî azad e. Tu têy berî Em li xwedanê xwe bine xweyî, hikûmet li hêre, dewlet lê dibite xweyî. Hemû tişt jê re hazir e. Roja ewilî bêt perê wî î dane, ciyê wî dane, hemû tiştê wî dane. Em wek sazî û komelên kurdî wewê dixwe wextê em dizanîn rast e. Wextê ev berî saleke û du sala û sê sala wextê pêşiya wî wextê xelk dihat û bi revda xelk dihat me Erê em harîkariya xelkê me dikir, me dizanî aliyê zimanî ve, wergêrana terceme û tiştê wesa. Mesela xwarin û vexwarin û ewan tiştê wesa kes hewce nabe. Roja ewilî tu bê tu herê. Ew di hewceyî çî ne wextê ewilî penaber bêt? Yê hewceyî harîkariya ziman ye, harîkariya zanîna bajêr ye, hatin û çûnê ye. Li dam û dezgehê bajêrî, bajêrvaniyê wan harîkarî wa heyî. Em hemû harîkariya xelkê xwe û miletê xwe dikin û ser hindê jî re me komelê teyîn. Di van komela de li hemû bajarê di Elmanya û Ewropa komelê kurdî yê teyîn. Ev komelê kurdî teqsîr nakin bo harîkarî û piştevaniya penaberê xwe. Penaberê Sûriye hatî, kurdê me yê Rojava hatî bi rastînî Cihê fexr û şanaziyê ne ji hemû kesî çalaktir û zîrektir û têgehiştîtir û destê wan dikar û ew ê diyar de. Wê gav dibînî întegrasyonê li gel miletî diket, fêr bite zimanî, karî ji xwe re dibînê. Bi rastî ez xwe gelek min têkilî gelek li gel revenda me ya Kurd ya Rojava heye. Gelek keyfa min jê re têt. Î çalak in û zû zû wekî dibêjin tiştî werbigirin zimanî, şopkarî ewê dî yanî çû vir re nebêt. Belê. Nadir Doxatî cêgirê Serokê Federasyona Elmanya ya Komelên Kurdî gelek spas ji bo te tu beşdarî hevpeyvîna ARKê bû gelek spas. Temaşevanên hevpeyvîna ARKê em gihiştin dawiya xelega xwe heta xelegek dî bimînin xweşiyê de.